Piştî rizgarkirina bajarê Girê Spî û gundewarên wê ji bin kontrola çekdarên Dewleta Îslamî, gelek civîn û guftûgo di navbera hemû pêkhatên wê deverê de çêbûn, ta ku gihan lidarxistina kongirekê û tê de hat damezrandin Encûmena Rûspîyan ango Meclis Eyan ya ku rêveberiya bajêr li ser milê we dikeve. Qerar hate biryara Gostan ino wê lijnakê çê bike ji 15 kesan teşkîl jî bû ew ya. Va lijna wê di nav hev de ji miletî bajêr wê lijnakê çê bikin di nav meclisekê çê bikin navê xwe el meclis el mehellî. Meclisê îdarê bajêr bike. Ji warî tenduristî de, ji halî perwerdê de, ji halî xedemata avê, kehrebê, nan. Kongir dest pê kir bi beşdarbûna 60 kesî û ji hemû pêkhatên wê deverê wek Kurd, Ereb, Ermen û Turkman û li gor nêrînên berpirsiyarên vê encûmenê ew ên di çend rojên bê de bi karê xwe di warê xizmetiyê û rêveberiyê de rabin. المكونات الموجودة في منطقة تل أبيض هو Hemû pêkhatên Girê Spî beşdarî vê kongreyê dibin û ev jî carê yekemîn e ku Kurd û Ereb û Turkman û Ermen li hev dicivin. Ji bo rêveberiya Girê Spî bi awayekî hevbeş. Ev carê yekemîn e ku hemû pêkhatên Girê Spî li hevdu dicivin û biryarên di warên xizmetwarî de bo welatiyan û bi awayekî hevbeş pêk tînin û ji aliyê xwe ve welatî hêviyên mezin ji vê civînê dikin. النجاح والخير للبلد. Hêvê me ji vê encûmenê ku hat damezrandin ew e ku bi rengekî rast û durist karê xwe bikin ta ku welatiyên bûn penaber vegerin ser axa xwe. Endamên encûmenê di kongir de gelek mijar guftûgo kirin, lê ti biryara serekî nehatin standin û ew jî hîştin ji civînên bê re. Baramis Konartî, Kobanê.